Êvar baş, silav rêz, gelî temaşevanên hêja, gelî xwişk birayê ezîz, silav rêzê germ bi dil û can pêşkêşê we rêzdara dikim. Heçîn kesê ku me li kwê derê temaşe bike anha an jî demê pêş de ez bi dil û can silavê xwe pêşkêşê we dikim. Bakur, başûr, rojhilat, rojava hemû însanê me li kwê derê ku me wê temaşe bikin an me dişopînin an wê me bişopînin. Îşev hanê dîsa jî weşanekî zindî Em derketin pêşberê we, du heb mêvanê min ê gelekî ezîz, gelekî rêzdar hene. Ez ê niha mêvanê xwe hildim li ser ekran. Îro weşana me li ser sê platforma bi hev re weşana zindî dest pê kir. Weşana me li ser TikTokê jî dest pê kir û li ser Facebook û YouTubeê anha me weşan dest pê kir. Hêvîdar im gor dilê we, gor dilê we em weşanê pêk bînin. Ez Dirêj nekim zêde ez ê mêvanê xwe hildim. Ji bona platforma TikTokê belkî pirsgirik çêbe ku em nikaribin bikevine weşanê. Car cara weşanê zindî de zehmetî wisa çêdibin. Lê kekê Orhan ser çavê min, ser serê min, silav rêz ser çavê min. Lê li ser platforma TikTok û YouTubeê pirsgirik çênabe. Ez peyamê we li ser platforma ku YouTube û Facebookê ji min re bişînin jî ez dibînim û car cara ez ê peyamê we danim li ser ekran. Ez zêde dirêj nekim. Kekê Cevdet Firat û kekê Elî Suzer du heb mêvanê min ê ezîz wekî ku min got ez hildim li ser ekran û em dest weşana xwe bikin. Ez dibêm kekê Elî û kekê Cevdet û bi xêr hatim di rêzê de ser çavê min re hat. Ser çava nav xirê de bî. Ey spas dikim bi hatina vira bi tev tev bernama te ez gelekî kêfxweş bûm û kekê Elî jî xêratina wî jî dixwazim. Ew jî bilûrvanekî gelekî xweş e, ji me re meyekî xweş lê dixe îro alîkarê me dike. Em bêjin kekê Elî jî tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Nav xêrê de yî mamoste hêja te ba me kir em jî hatin em ji te hez dikin tu pir bo me qedr û qîmet î me tu nefirandî em hatin bernama te ser xêrê we kî me temaşe dike jî înşallah ew ê kêfek zevqek ji me bûnin înşallah. Gelek spas dikim. Bi dîtina we, bi hatina we, bi mêvandariya we ku we mineşkan derketin li ser ekranê Dengbêj TV yek ez jî gelekî kêfxweş im, şad bextewar im. Niha kekê min ê Orhan li ser YouTubeê me temaşe dike. Silavê xwe şandiye ji bo we. Ez ê car cara peyama bidim li ser ekran, hûn ê li ser ekran peyama bibînin. Beriya ku em dest pê bikin, beriya ku em bikevin nava bernameyê, Ez dixwazim bi stranek ve em wiha hêdî hêdî dest pê kin piştre em ê axaftin bikin. Ez dixwazim bi nêz ve hinekî kesên ku we nas nekin jî ez we bi me naskirinê ji me re hûn ê stranekî pêşkêş bikin piştre em ê biaxivin. Kerem kin. Hûn ê kekê Cevdet hûn ê çi ji me re bêjin? Hûn ser çavê min, ser serê min. Kasimo Divê lalo lo dilê dayka te warekê wara gazî cerda mala sêgo xêrê wayê qenebînê fena gurê sibatê li dû Qasimê layê meylo xwe dane zozan û çiyan Orta meydanê derbekî berdane beş û bala Qasimê layê meylo Çelengê sala gulanê çîrvana Wele minê devê xwe danîbû li ser vê birînê Minê bala xwe berdayê tê bîna qirq û şûnê vê barûtê Qasim û Menal. Heyfa çav û birê reş û belek neke axê û kedar. Wele şevekî yê şevê payîzê li ber serê Qasimê. Layê meyro ra bibim laîf û balgî û berfa. Kasimo Deve lo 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 Bahara vê welatê ji qazû tê Dirane berxê na û Bahara vê welatê ji qazû tê Erdekî kose bû, erdekî pasax bû, min ê bala xwe berdayê bîna heriyê jê tê. Cerda mala şêgo xêrê way qenibîne fena gulê sibatê li dû Qasimê layê meyro hewar û gaziya wan çi qaz û tê. Orta meydanê derbekî berdane beş û bala Qasimê layê meyro Qasim û Menal Delal û Menal Heyfa çav û birê reş û belek neke axê û kendal Wele şevekî yê şevê payîzê li ber serê Qasimê Layê meyro ra bibim laîf û bangî û berfa. Kasimo Deve lo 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 Dilê dayka te kanika vê berwarî Wele kerî pezê Qasimê layê meyro giran xwe dane zozan û çiya Wele îro cerda mala şêgo xêrê way qenevîne Bena gurê sibatê li dû Qasimê layê meyro xwe dane zozan û çiya Orta meydanê derbekî berdane beş û bala Qasimê layê meyro çelengê sara Dîsa me tenê şine bi kes û feqîriyê Qasim û Menal Delal û Menal Heyfa çav û birê reş û belenek axê û kendal Wele şevekî yê şevê payîzê li ber serê Qasimê Layê meyro ra bibe layf û balgî û berpal. Her bijin, her bijin, hestên we sax, dilê we sax. Hevalê Îlhan Tuncel ser çavê min ratî kekê Emîn Toxman li Îzmirê me temaşe dike silavê xwe şandiye silavê te ser çavê min ser serê min. Kekê Kemal Xalo ser çavê min ser serê min Keko Bêrtî ser serê min bi xêr hatî Mustafa Alçin ser çavê min ratî. Dengbêj Yahya Kirmacî ser serê min kekê min hûn tev bi xêr hatin ser serê min ratin. Demekî bû me navber dabû weşanên xwe. Car demê me weşana dest pê kir. Îşev an jî diheb mêvanê min ê gelek rêzdar anha li ser ekranê we ne. Em bûn mêvanê mala we em bêjin. Kekê Marif Yildirim ser çavê min ser serê min, kekê Cewdet Firat û kekê Elî Suzer. Ez dixwazim wiha me bi Qasimo me dest pê kir, strana Qasimo me dest pê kir hestên we sabe apê Cewdet, kekê Elî. Gelo te dît dibe li ser platforma YouTube û Facebookê zêde hûn aktîf nînin. Yanê belkî hinek hevalê me ku we nas nekin ku ez bêjim kekê Cewdet Firat ku em te nas bikin, tu ji kîjan hêlê yî, Tu xwe me bidî naskirin ez ê kêfxweş bim. Belê spas dikim. Godarvanê me ra jî ew ê ji me ra selam û rêz şandine ji wan ra jî rêzdar im selam û rêz ji wan ra jî kekê Emîn hemû hevalê me hemû ew hevalê me dişopînin ji wan ra jî selam ez bi xwe ji Mûşê ji Vartoyê eva çend sal e li dervayê welat li Almanya Berlînê jiyan dikim Lê karê hunerê, karê denbêjî jî Xwedê rehma xwe ew denbêjê me ê zimanê me li piya hiştin, ê hebûna me nehişt tune bibe, zimanê me, dîrokzanê me yek jê bavê te ez vê dera destê wî maç dikim û denbêjê me çiye ber rehma Xwedê, hezar rehma Xwedê wan be, eva şopandar me denbêjî ji wan girt. Ji bo gelê xwe gelekî tiştê barkêş û girîng kirin. Niha ne ji bo malê dinyayê, ne ji bo şoretê bûn, ji bo zimanê xwe, hebûna gelê xwe, çend û huner û dîroka xwe bi hêzê xwe, bi kilamê xwe anîn ziman. Heta îro jî em nêvî zimanê me û netunebûna wan Giştik kar û barê wan ê xweş, denbêjiya wan. Em ji vê dera ew ê çîne ber rehma Xwedê, Xwedê hezar rehma xwe li wan ke. Ew ê jiyan jî dike, Xwedê saetekî baş li wan re bîne. Em rêzdar in lê ez dixwazim viya bêjim, denbêjî tiştekî barkêş e, tiştekî girîng e û di nav gelê me de li her çar alî Kurdistanê tê guhdarkirin. Hewciyê dîroka me denbêjiya me ye û ji bo wî jî li gelê denbêjî gelê Kurd em li gere lê bibin xweyî. Lewha kilamê denbêjî heta sax be meriv û tê guhdarkirin nayê wendakirin. Ji wê deriyê dew naxwazim dema we bigirim ji we re rêzdar im. Ji nîvaniya te jî gelekî kêfxweş bûm hatina vira Bi nasiya zaten em bavê te em te jî me nas kir lê îro em bû nîvanê te em daha bi firetî em hevdî nas dikin daha xweş dibe. Gelek spas. Spas dikim. Saxbî. Her wisa em wî pirsê ji kekê Elî re jî bikin. Em bêjin kekê Elî kî ye? Em ya nas bikin. Gelek spas mamoste Em du du caran em di ji temanî bernama xwe ez xwe bidim naskirin. Ez ji Elazığ ji Elazîzê Kurmancî ji qaza Elazığê Qereqoçan ji Tirkî Qereqoçan dê ji Kurmancî dep dibêjin. Ez ji gundê Qizilcê hatime dinyayê. Ez jî wek 36 sale Ewropayê Bêçiqeyê jiyana xwe dikim vira û karê meyê dikim, muzîkî dikim, meyê lê dixînim. Ne belkî ez profesyonel belkî newim jî hez dikim vî kara dikim û hevalê Cevdet jî gelek xweş tê jî min xwest ez tev vî derkem bernama te. Em ziwa ji hev de nas dikin. Kî vira me temaşe dike ez silavê xwe wan re şînim kî me re peyam şandine gelek sipas ji wan re îşallah ey me daha xweş nas bikin. İnşallah. Heyeng dest me were em ca miletê xwe bidin xwe bidin naskirin xwe bidin heskirin ev ji bo me qîmeteke pir mezin e. Dixwazim Bi rastî tu kekê Cewdet hûn gelekî ewa we bi hev re heye yanê em bêjin meriv dibe qey hûn bi salan e cem hev rûniştine we stran û mey lê xistiye wisa hevbûna we bi hev re eyn wekî hev e yanê meqam, stîl, awaz. Rast e, rast. Ez we pîroz dikim. Jixwe bername de jî gelek cara kekê Elî kekê Cewdet derdikevin. Ez car dinê xêratina gelê hevala xêratina we dikim İlham Tuncer kekê Remezan Kiliç ez bim xêratin ser çava hatin. Apê Emîn silavê xwe ji we reşandiye kekê Orhan got dubare silav kiriye we çepika çepikê xwe ji we re lêxistiye. Em jê re silav dikin. Gelê hevala hinek demê pêşta wê daha mêvanê me ji hebe. Mêvanek me kekê İbrahim Ünlü ew jî îşev mêvanê me bû bi rastî lê îro merfekî wan çûye ser dilovaniya xwe ji ber wî nikaribû weşanê em dibên serê malbatê sabe cî wî bihişt be. İnşallah demê pêşta ku delfet me dît em ê car dinê kekê İbrahim bînin ser bernamê kekê Munzur Can ser çavê min. Ser serê min. Mêvanê me kîjan stranê amade kirine em ê wana pêşkêşê we bikin biborînin kekê Munzur. Belê. Weha bi kurtasî ku me we nas kir bira hinekî gewriya we jî ku ji bona germ be apê Cevdet. Ka kîjan kîjan stranê dixwazî bira kekê Elî lêxe. Divê dayikê heyranê tê xwe ke bi xwe dike roja şemiyê serê min bişo Xemla min mike biskûte berîka li ber eniya min çêke lê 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 axê lê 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 axê axê valo girê me da ketê me tanî şêxa me xûne gelikî di kurda keçik divê dayik heyranê Tê bişînî du lawikê metînî delal yê malê. Eger tê min dixwaze bira min bixwaze. Eger tê min birevîne bira min birevîne. Eger nayê min birevîne xwezgînê min hatine wê min birêkine. Lê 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 axê lê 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 axê feleka me xayîne wele me dixapîne me ra nay domê domê. Divê dayikê heyranê Ganî kaşke û mîra daye wa birêzî. Keçik divê dayik heyranê tê bişînî du lawikê metînî delal yê malê bira şevê nîvê şeva bibe nîvanê taxima sing û berê mizeriyê nana wele devê xwe têxe nav helika morî mircanê mizeriyê nana wele heta devê te bigere binê qulpê guharê heyderî hey lê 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 Axê lê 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 axê feleka me xayîne wele me dixapîne me rana ê domê domê. Dayê heyranê medîkanî kaşek û mîra dayê wa birêzî Were keçê me derketim Şemsedînê bukê me xemlina xwe da kanika binya mala bi şar û bi kofî tê bijînî du lawikê me tînî delalê malê eger tê min dixwaze bira min bixwaze eger tê min birevîne bira min birevîne eger nayê min birevîne xwezgînê min hatine wê min birêkine lê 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 Axê lê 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 axe feleka me xayînê wele me xapîne me ra na domê hey domê. Wey canê canê wey saeta we xweş wey deng û dilê we sax be kekî Yunus Demir kekî Kerem baş ser çavê min ser serê min ratin hevalên min tev bi xêr hatin ser sera ser çava ratin demê gelekî deme bi rastî me weşana zindî venekir li ser vî malperê li platformê îşev hanê daha bi mêvanê min çêbû me car demê dest weşana kir ji bo we pirsgirêk nebe ji kerema xwe re weşanê li ser malpera xwe parve bikin belê Apê Cevdet ez bêjim te evî hêzê ji kî girt? Yanê dengbêjiya te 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 ji kî evî hêzê girt? Çawa kete dilê te ev eşqa han? Wele jiyana me bi kilamê dengbêja min hemû dengbêjê xwe godar dikir. Bi taybetî wî çaxê qedexe bû raydona Êrêvanê de belkî tê bira te berê êvarê Çend deqa me godar dikir min kilamê Êrîvanê gelekî eşqa min û kêfa min heta anha jî jê re heye. Min Xerpetê Xaço, min Şeroyê Biro, min û Meya Egîtê Cimo û hemû denbêjê me her denbêjekî rengekî dengekî wî hebû. Hemû ji bo me qîmet a lê bi taybetî min Şakir jî godar dikir, min Husên jî godar dikir, min Reso jî, min rehmetî bavê te jî bû nesîb hat gundê me min heta hespê sar ke ez zar bûn ez bi xwe jî bi çaxê min bavê te bir heta Xinûsê min wî roj jê re got belkî nayê bîra wî. Yanî ez bi eşqa denbêja heta îro jî bi wî dixwazim ku bira û denbêjiya me li piya bimîne. Em bêjin zêdetir dengbêjî Êrîvanê yanî meqamê Êrîvanê tesîr li ser te hiştiye. Belê rast e Êrîvanê hem di meya wî de xweşikî heye hem jî tesîra li ser kilamê Êrîvanê diha li ser min tesîr daye. Ez niha pirê wî li ser kilamê Êrîvanê karûbar dikim. Hevalê me hevalê me Munzur Can kekê Munzur timî me temaşe dike men tenê nahêle ez gerek spas dikim ji bona kekê Munzur gotiye îşev apê Elî bûye nûnerê Egîtê Cimo apê Cewdet jî bûye nûnerê Şeroyê Biro hûn her hebin. Spas dikim. Xwezil me xwe bigihanda wan em nikarin navin pêçiya dilgermiya xwe daye nîşan ez gelek spas dikim. Xwezil ji xêra Xwedê re ez bi xwe rêzdar im yekê fena Şeroyê Biro yekê fena Xerfetê Xaço yekê hemû denbêjî dengxweş Xerfetê Xaço gava û ku wî di kilama dayikê digot der niha di ser vê merparê em nikarin wî dengê derxin Lewha tê zanê. Em em bi xwe bi xwe ne em malbatek ne. Em her wiha gelê hevala keke Elî Suzer bi rastî jî tenduristiyayê de hinek pirsgirêk çêbû gelekî sala ji bona wî pirsgirêkê mücadele da û emeletekî jî giran jî derbas kir. Ji ber wî jî. Dildarê me ye yani em bêjin ji xwe re nabêje ez meyzenim tenê lêxistina me gelek hez dike em ê niha hîkaya wî ji kekê Elî bi xwe guhdar bikin em bêjin kekê Elî eşqa mey ku de dekete zikête yani ez bawerim 10 15 heb mey bilûrê apê Elî hene da îro da nîşanê min. Rast e rast e. Ferhat Karaslan ser çavê min ser serê min. Kerem ke apê Elî. Xweş te razî belê. Ez jî mezîna Qicik û hevsalê de û me radyo Erîvanê gudar dikir îca bapirê min dengbêj û îca radyo dikir ber kerka xwe Erîvan nata ke dest pê dikir gudar dikir tek carkî gudar dikir diket mêjo wî yanî ezber dikir. Eynî kilam car dixa xwe digo wî kilamê. Îca wî jî pir hez dikir, ez jî pir hez dikim dengê me yî. A min belê bilû lê dixist, erê belê ez emelet bûm pişikê de, pişika min hat girtin nîvîkî kêm e tabî ez nima hekî belkî zû terim jî qisme nekî belk kêmasiyên min gelek hene ez nagihim wan egî ti cimo û gelek wistayê me pir xweş hene yanî Cemal Demir e Çetin Xoce ew hene wekî din egî te ye yanî ew Malbata wan giş jî xweş lê dixinin. Ez nagîm wan, nayêjim ez xwe met jî nakim yanî xweş lê dixinin diye. Dengê me yê pir hez dikim, pir pir hez dikim. Çimkî dilşewat e, çek tek dê dojin duygu tê de ye duygu yanî Meryem dibe deran dînî û merî çi hês çi dilê Meryem de Tîne der sewra Meryem fere dike, merî teng bûyî lê diqînî sewra Meryem fere dibe û gudar bike jî were. Ez dixwazim vîna bêjim mamoste yanê pir ez pir pê hez dikim kî lêxine jî kî lêxisê jî ez wan televî hez dikim bo senetê wî seneta û me em nagîm egîtê cimo ez saatlerce bi ron ez gudar bikim nikanim Bînim wî maqamê bînim wek wî lêxnim yani gelek zahmet e gelek zahmet e. Saet tawa xweş Seyda serçavê min ratin Seyda xêratin serçavê ser serê min ratin heval nû tev xêratin serçavê min ratin ser serê min ratin. Ê ku em wiha bikin em tenê dengê bilûrê an jî meyê em ji te guhdar bikin ha meqamekî dilşewat hinekî dilê me bişewtînî. Nabe apê Cewdet. Kerem ke. Wey xilê bêkê te xweş be. Her bijî, her bijî. Mamoste Sidîqê Hîzanê mamosteyê min gelekî însanekî qedirşînas, qedirbilind, gelekî însanekî kedkar e. Ew jî li vê derê me temaşe dike, silavê xwe şandiye ji bona me. Ez gelek spas dikim. Mamoste Sidîq ez wir rojê Mamoste Sidîq ez wir jî li çûm cîkî civatekî gelekî dewlemend gelekî qerebalix bû jî. Yek hat kêleka me rûnişt Bîllahî min got qey tu yî. Yanî yek bi yek benzemişê te dibe. Ez min silav da camêr, min camêr nas nedikir tabî. Min silav dayê, min xwe pê da naskirinê, min wêneyê te derxist da nîşanê wî. Min got ya hevalek min heye ez nas dikim binhêre. Min got got ev ya eva wêneyê min e. Min got na eva yê hevalê min e. Yani Yani însan evqas dişibe hevdu, rûyê wî, berçavka wî, porê wî, yani tıpqê mamoste Sidîqê Hîzanê. Min ew rojê me te anî bi bîr anî mamoste silav rêz bona te. Min xwest ku ez bi te re par vekim, min te li vê dît kete bîra min. Belê. Gelê hevalê dan ser silavê we ser çavê min ser serê min ji bo peyamê we jî ez gelek gelek spas dikim. Îşevahanê mêvanê min Kekê Cewdet Firat û Kekê Elî Suzer demê pêşta wê deheb hevalê me jî ege ku biqedînin wê bigihîjin me em ê wana jî derxin. Qasê saetek saet nîveke em ê bi hevdu re bi strana bi axaftinê derbas bikin. Apê Elî Apê Elî ku meylê dixist kirekir girtibû dilê Kekê Cewdet û hey ahal yan yan dinhêre gera Stranê anna. Wele rast e kekê Şakir yanê mey merfa tîne hêcanê zanî. Erê erê. Mamoste dengbêj Emerê Entaxê mamoste ew jî me temaşe dike destê te maç dikim silav rêz ji bona te ji bona malbatê mamoste. Însanê însanê ku dil dabe deng dengbêjiyê ku mey jî bikeve guhê wî te dît dilê wî da wiha karakter dest pê dike gelek gelo ez ez wiha hîdû hîdû bêjim an na min bala xwe dayî tu ji eynî wisa wî apê Cewdet. Rast e. Saeta me pir hez dike rast e. Saeta we xweş. Heval li ser mikrofona telefonê va yanê deng digêje me ji ber wî gava ku meylê dixe car cara dengê mey ku ha kin dibe ji ber mîkrofonê ye yanê weşanê zindî de me biborînin ev qas em pêk tînin. İnşallah rojekî ku em hatin cem hevdu û çaxê em ê wiha weşanekî sereke weşanekî daha dewlemend em bi hevdu re çêkin. Apê Elî îja me go aha dilê me bişewtine te dilê me şewtan îja bira kekê Cewdet wiha dest bi stranê ke tu jî peyva aha mey bidiyê nabe. Ew zane kilama Filîtê Quto heylo heylo rehma Xwedê lê be te Filîtê Quto bi sê şaxa tê gotin. Şaxekî Qerfetê Xaço gotiye, şaxekî rehmetî Reso gotiye ez dixwazim ser miqamê Qerfetê Xaço hevalê kerê kerê. Got dilê we sabe kekê sawcî bingê ser çavê min ser serê min serî ji xwe min rahat. Filîdala karwanê berxê min karwanî Karwanê erdê ezmanekê mamê Gendê ketî rêbê barê rabû Sivê ra qedananî Lo şewre binina Vay can, vay can. Lala filîto la min ji te re nego Nere pêşa wî karwanî. De min ji te re nego ser karwan ezê ez malekê mamê gundê îro Ti cara ti demay ra xeraz neda kesî şer dike bi mêranî Lo şevre bine la. Midê karwanê edê edmalekê li devê kaniya qîrê pira batmanê li ser delavê paşa daniyê Şevre binê axê lo wey lo. Wey lo wey lo wey lo Şevre binê lo. Semê divê filîta lawa delavê karê kaniya qîrê pira batmanê bişewite bikezine. Divê lawa çavê şema ciya te birje çima nehatî bîra min Wale min sera bigota nere pêşa wî karwanê ew karwana ser karwana edê elmanekê mamê gundê Wale min ê bîsîra tu sê gulê bazî beleka min lê edê elmanekê birîndarî Wale ege te berî ro gulê edê elmanekê bi nalî wezê bêjim şemê pîçê ne ji min e Elo şevre bene la. Wey saeta we xweş, wey hestên we sax be, wey hûn her hebin. Seyda gotiye xwedestke demekî pêş de ez ê wan ciyên lehengê Kurda ku şer kirine ez ê li wan dera bigerim. Înşallah Seyda ser çavê min ber me de ji were, were bibe mêvanê min. Em xizmetekî ji te re bikin Seyda tu werî em ê kêfxweş bin. Keke Ebdulqadir xala ser çavê min ser serê min. Seyda înşallah tê werî em hevdu bibînin. Hevalên ku me temaşe dikin li ser platforma YouTube û Facebookê anha silavê xwe ji me re dişînin silavê we ser çavê me ser serê me. Apê Cewdet hatina te welat heye an na qedexe heye li ser te? Wele na qedexe tune inşallah ez ê îsal werim. Hatina me hebe ez ê bibim nîvanê we jî. Ser çavê min re werim. Keke Elî tu jî tê diçî ez bawerim hatina te Rêya salê sê caran çar caran têm terim dayika min wê de rê ez bo wê jî têm terim tim. Ey maşallah. Ê başe başe qedexe ku tune be. Na şükür tune. Ew baş e. Apê Cewdet te got çend sal e li dervayê welat im? Wele hema awa 30 sal e li vir im. Maşallah ê pê biye. Belê. Ez çend sal ewil hatim, hinekî astengî çêbû. İnşallah me ew kir, ew îsala em îsal werin belkî çê nebe, inşallah ew çê nabe. Hevalê me hinekî got ku hinekî sebir bike, hinekî niha neyê. İnşallah em ê werin îsal ew ê tişt nebe lo. Du sê sal ewil ez hatim, yani du sal ewil ez hatim. Qet tiştek tune. No, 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 te ew ê çe bibe. Ya Kekê Elî jî tilî û bêçî û xweş be. Kilama Filîtê Quto gelekî dirêj e. Min nexwest ez temam bêjim. Sê çar şaxê wî ma. Maşallah her kesî wek fena xwe gotiye. Xerfetê xemlekî gotiye. Stranekî dirêj e ji xwe. Gelekî dirêj e Şakir. Yani evî strana han hîna sê çar şaxê wî maye. Min nexwest ez temam bêjim. Ser ber malperê jî yani gelekî dem digire. Him mey him jî sê şax bes e. Belê belê tam tam di tamê de. Di tamê de her kilamekî her kilamekî çiqas dembêj be çiqas dirêj be jî li ser van malpera sê şax bes e. Tamayê de. Weşanê zindî hinekî em bêjin zehmet e. Yani wekê paket weşanê paketa nînin. Weşanê paketa meriv dikare ji hev qut bike, bi heva bizeliqîne ciyê ku hesabê merifa neyê meriv nede ser ekran. Lê weşanê zindî de tu çi bikî ew diçe yani êdî ji destê meriva peke. Belê, belê wala ji bo wî. Gelekî ez kekî Şakir gundê me gundekî gelekî xwezaya û xweş bû. Gundê Qerepungalê ya dewletê 95 xirab kir. Ya gava tu çû Zozanê divê Zozanê Xamirpêtê dîrokê de heye. Zozanê Golê Xamirpêtê. Yani tu gava di gava diçû wan çiya xemila wê hemû gul û sosin bû. Ya te hewî hewa wî jî pozê te dixist û dengê te çiqas nexweş ba jî te xweş dikir. Yani derman bû. Dermanê nexweşiyê jî bû. İnşallah belê ew golê Xamirpêtê ew hewa wî te dibê go hewa golê Xamirpêtê ji derda derman bû. Yekî ceme ji xwe li gundê me li vê dera Almanyayê nexweş bû ja şandin go êdî xêra te tune gava hat ya wî çaxê ji zarê layê xwe re got bihere ser golê Xamirpêtê. Ya anî çû wê derê ew hewa golê lê xistê ew werma wî ew werema wî ew êşa wî giştik çû. Ji ew gola re destê kî dabana hemû ji weremê re ji nexweşiya giran re hewa wî derman e. Ya înşallah pêşvarojê de gelê me ji bo yê nexweşî jî li wan gola belkî em bêjin dewletê îro astengî kiriye, dewlet naxwaze ku ew mesela ew gola destê kî de bana, li kîjan welatê bana, li kîjan bajarê Tirka de ban jî him ji gelan re him ji dewletê re hinekî dewlet îro dest dayê ser mesî û ji xwe re digire wekî dî jî nahêle xweziya û xweş bibe. İnşallah em ê werin bibe nisîb em ê herin ser golê Xamirpêtê. İnşallah. İnşallah. Yani festival ji me carê de cara çêkir bî dawî nehiştin. İnşallah ew ê pêşvarojê çê bibe. Xêrî raka silavê te ser çavê min bi xêratî ser çavê min ratî. Ê baş e mamoste destûra we hebe min jî helbestekî xwend. Wisa ji dilê min hat. Me îro keke Elî da guhdarkirinê gelekî kêfa wî jê re hat nizanim. Wala te ez gîrî kirim dayika min jî tu gunde. Dayik jî tê de derbas dibe. Ev Min jî bîra bîra dayikê kiriye wala ez way du mehe hatime du mehe cem dayikê hatime. Silav ji bona dayik jî ez destê dayikê maç. Ez dixwazim ku bi we bime guhdarkirin bira ew jî rengek be di nav bernamê de. Hikaya wî hikaya wî stra helbesta min jî heye. Yani beriya eydê ez wiha dibe bêedebî min kincê xwe li xwe dikir di odê de eynikekî wiha bejnê heye. Yani eynika boy eynesê dibêjin ya. Min jî ha ber eynka bejnê li xwe nihêrî min got ka ser guhê min ça çêbûye li ser eynik jî wênek min fotrafek min ê 20 salî temenê min 20 salî bû. Ew jî wiha çerçovekiriye li jorê dar xistine zara daniye jorê. Arekî ça bû çavê min wiha li kete ser wênê min li wênê nihêrî min li xwe nihêrî yek 20 salî yek jî 52 salî. Wisa ev helbest ji dilê min qetiya min rabû pênûsa xwe hilda defter hilda min got biraz ji bîr nekim hema di wî deqê de ji dilê min hat min jî nivîsî min xwest ku ez destûra we hebe ez ê bi we me guhdarkirin. Kêfxweş dibim. Ez gelek gelek spas dikim saxbî. Kam binhêr. Ciwaniya emrê min li ber çavê min hêdî hêdî qediya. Min digot qey her tim ez ê ciwan bimînim li ser pêya. Ez hişyar bûm, hestiyar bûm, histir şiqitî li ser rûye. Dayika min halê min dît, got xem neke ji bo viya. Min got dayê, êdî ez jî kal dibim. Rûyê min, destê min. Ka binihêre wextê ez nekenim jî devdora çavê min de qurçimandin dimîne êdî. Ew çirûskê ciwaniya min êdî ditemire nav çavê min de. Dayê, ez êdî kal dibim. Hêdî hêdî çokên min dest bi êşê kiriye dema ku ez pêlik derdikevim. Li ser pêya nikarim êdî bisekinim wekê berê. Dayê, min got ez jî kal dibim. Hemû hestê min, dilê min lê zêdetir jî rihê min êdî zêdetir ez bûme xwedî sekin. Di nav leşê min de dimire bê sebeb bextewarî. Teslîmê demê dibim, ew demê ku bi awayekî qetlê bêwext. Min got lê dayê êdî ez jî kal dibim. Diyarî be ji cihê we. Her evî mamoste tu her evî. Gelekî me xemgîn kir. Herê wala. Kekê Nurettin Değirmenci gelek spas dikim. Dengbêj Nezîr xortê delal xortê dengxweş ser çavê min ratî ser serê min ratî serî raka. Aha kekê Red Arî ser çavê min. Kekê Red Arî me temaşe dike ser serê min ser çavê min. Her wiha Tosu li vê derê ye, dengbêj Tosu. Tosu tu bi xêr hatî. Ka tu çima nayî li ser weşanê? Kekê Tosu. Gotiye he. Kekê Tosu ew te dî dibê onay bekliyor. Onay ji te re tê tu wî qotê hindî tê kevî wira tê werî. Ew qot ji te dixwaze. Te heta wira hatî wê qot jî ji te re were. Kekê Şakir hêz û ramanê te, deng û dilê te gelekî xweş bû. Bi taybetî bi perwerdekirinekî, dengekî perwerdekirin, dengê te li vî helbestê, sade li her helbestê tê. Ez pêşvarojê ez dixwazim û helbestê aha xweş her dem Hem çêbike, hem bêje, hem nav gelê xwe bide naskirin. Lewha dengê her kesî li helbesta nayê. Dengekî balkêş e. Ji bo wî jî xwedê ez xemgîn bûm. Rast e meriv kal bibe jiyan civaniya merfa tê ber çavê merfa meriv xemgîn dibe. Eceba meriv çima kal dibe? Ê jiyan ji wisa ye. Hêz û ramanê te xweş be. Seyda, Seyda gotiye Seyda nivîsekî kir got kap sez bibînim li ber çavê min ket gotiye tu çar sala ji min mestirî gotiye tiştek wisa gotiye. Kekê Rêzdarî gelek spas dikim silavê te ser çavê min ser serê min kekê Rustem Cudî ser çavê min ser serê min. Mamoste kekê Abdulkadir Kala ser serê min ser çavê min ka min nedît wele min Peyama Seyda bidîta min ji par vebikira. Gotiye te çar sala ji min mestirî tiştek sa gotiye nizanim. Wele Seyda êdî mezin piçûk nizanim emir çû. Daha ji îro şûnda em nikarin li peyê wî bikevin. Bira cansaxî be, bira silametî be. Belê. Me helbest jî guhdar kir, axaftin jî me kir. Dixwaze wiha ji dilê we çi hatiye, hûn ê bi çi awê bikin. Em min ji we re dihêlin. Belê. Kekî Elî ji me re bêje. Bêje dayê bêjî bêjî bêje hey kulê dilê xwe bibêje felek berê min da xerîbiyê nizam çi dibêjî axê wa gidî wey dinyayê. Felek dilê min dêşîne Dê civaniya min bîra xwe bîne Tirsim dilê min dixopîne Ku heyfa emrê min e çi zêrîne. Wezma dikim tu dey nakî Hey zalimê derîl min be nakî Wezê dimrim çima bawe nakî Îdî diçim çima îna nakî Wezma dikim tu dey nakî Hey zalimê derî min ve nakî Wezê dimrim çima îna nakî Wele îdî diçim çima bawe nakî. Wezma dikim divêm bavo dayê heyla bira xwişkê xwayê Emrê çûye paş xwe nayê Wezê çi bikim mal û milkê vê dinyayê Canê canê. Wezma dikim divê bavo dayê Heyla bira xwişkê xwayê Emrê çûye paş xwe nayê Wezê çi bikim kar û barê vê dinyayê Bêje dayê bêjî bêje Hey kulê dilê xwe bibêje Felek berê min da xerîbiyê nizam çi dibêjî Ax heywan kidî wey dinyayê. Her bêjin, her bêjin, her bêjin. Apê Elî te vî carê hinekî aha nixtekî te bilind lê xist ha. Erê, min meyde şkerî cara. Te nixtekî bilind lê xist, Apê Cewdet maşallah dengî wî bilind derket. Rast e, rast e, rast e. Saeta we xweş, deng û dilê we sax be. Kekê Munzur Can hevalê me Munzur gotiye kilamên bernameyê îşev bi dilê min in hûn her bêjin ji boyê we gotiye saeta we xweş gotiye kekê Nurettin Değirmenci gelek spas dikim deng û dilê we sax be gotiye kekê Redarî Abdulkadir kekê Abdulkadir gelek spas dikim kekê Xiyasetîn bi xêr hatî serçavê min hatî Birêz Kerem sax serçavê min hatî spas dikim ji bona te ji bona dilgermiya we min tev bi xêr hatin serçavê min ser serê min hatin Demek bû me bername çênedikir îşev anî dîsa me bername bi du heb dostên hêja îşev me xiste mêvan em derketin li ser ekrana we em ê ji îro şûnda qasê ku me derfet dît em ê heftê de carek belkî heftê de du cara li ser platformê em ê weşan çêkin lê mixabin ez vê demê li ser TikTokê jî car cara weşan çêdikim gelê hevala ji ber ku ciwanên me zêdetir li ser TikTokê ne yanê ciwan êdî li ser Facebookê nemane. Platforma YouTubeê jî platformekî polîtîk e, zêdetir polîtîk e yanî. Em jî tiştên polîtîk cem me tune em çand huner çêdikin. Ji ber wî ez dixwazim ciwanên me yê li ser TikTokê ez bigihêjim wan jî. Ji ber ku ji destê me çi hatiye em wana ji bona perwerdekirina wan, ji bona derxistina wan pêş Ez dixwazim li wê derê jî car cara weşan çêkim. Weşanê me bi vî qaydî car cara li wê jî çêdibe. Gelek spas dikim ji bona dilgermiya we lê li ser Facebook, YouTubeê jî em ê heftê de carekî weşan çêkin înşallah. Bi mêvanên nû, mêvanên qedirşînas re. Ez gelek spas dikim îşev anê apê Cewdet Kekê Elî me neşkandin hatin dilgermiya xwe dane nîşanê me weşanê bi me re parve dikin ez gelek spas dikim. Spas dikim kekê Elî evî nêrindiya te xweş fikrê te yê baş ez dixwazim viya disa dibare bînim ziman gelekî civanê me yê dengxweş hene aliyê huneriyê de aliyê dengbêjiyê de hinekî pir hati veşartin pir nayê naskirin Em dixwazin wan civana mixalibin yanê me dixwaz em bê televîzyonekî me em wek dewletekî me tune em bê kanalê me em alîkariya civanê xwe bikin alîkariya dengxweşî xwe bikin lê ser van malpera bi saya we da em alîkariya wan civanê me jî bira xwe para nedin bira şev nekin û gelekî kuşkê me yê dengxweş hene jin jî aliyê çend û hunerê de berê de em bêjin belkî qedexe hebû û li çenda me em bêjin malbatî hinekî astengî hebû hema îro şunda ew astengî li ser me rabûye em gere rêya wan vebikin alîkariya wan bikin ku ew jî kêfxweş hem kêfxweş bibin bira ew jî ew ku xwe bidin naskirin. Spas dikim ji bi nêrinê te xweş û baş re. Sabi. Keke Red Arî gotiye tev rûyê Orhan da. Çi dixwazî keke keke Orhan te çi dixwazî em nizanim. Seyda gotiye Feysê jî vala nehêle. Seyda wala em car cara em li ser Feysê jî Facebookê jî em çi dikin lê ciwan li ser Facebookê tev revîn çû. Yani tev ana li ser TikTokê ne. Eger ku meriv rêya çand hunerê de rêya rastî de rêya li ser ziman axaftina ziman meriv ku dixebite meriv dikare li her ciyê bigihêje gel. Eger ku sekna merfa seknek baş be li her ciyê meriv dikare derkeve pêş gel. Em jî qasê ku ji destê me tê em ê bi wî qaydê înşallah bigihîjine ciwana li ser TikTokê jî ez gelekî gihîştime gelek ciwana. Îşev an jî derfetê hevalê me ku çê biya wê bihata toso jî neqedand. Wekî kekê Cewdet îro me wiya zaf aciz kir ji bona platformê sererast ke toso jî ana di wî rewşê de ye. Ana lê dixebite dike nake nikare were. Kekê Eyûb ser çavê min, dengbêj Eyûb Çevîk ser serê min, ser çavê min. A me behsa ciwan kir, bi nere ciwanê me jî hat. Ciwanê me hat, ez ê niha hildim, bira xwe amade bike. Bi destura we ez ê ciwanekî ciwanekî bedew îşev bi we me nas kirin. Wey civan dilê min hat. Baran telefona xwe serkelekî bigre Mehmet. Misanek mamoste. Telefona xwe serkelekî bigre. Her serkelekî. Telefona xwe bizvirîne. Otomatik otomatik çevirmayı veke. Deqekî mamoste. Mamoste Şakir Eçûn, dengbê Şakir Eçûn, Şakirê Kopê ew jî ana me temaşe dike silav rêzê xwe ji we re şandiye ez vê ser çavê min ser serê min re hatin. Mamoste êvara te bi xêr. Min tam behsa ciwana dikir, ciwanekî hat gelê hevala gelê rêzdarên ezîz temaşevanê me yê hêja. Mehmet Baran ciwanekî temenê wî 19 salî ye, ciwanekî gelekî gelekî bi rêz bi hurmet e, min jî gelek jê hez kir û dil daye dengbêjiyê di vî temenê xwe yê ciwan de bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm dema ku min nas kir. Kelecaniya wî heye em bêjin li ser platformê wiha cara yekem derdikeve. Li ser TikTokê car cara derdikeve lê li ser platforma hanê cara yekem derdikeve. Min xwest ku ez îşeva hanê bi we bime naskirinê dengê wî bigihêjinim we hûn jî Mehmet nas bikin ji îro şûnda car cara li ser bernama ku hûn bibînin. Mihemed bi xêr hatî ser çavê min re hatî dilê min. Spas dikim mamoste silav û rêz ji we hemûyê re tên destê we. Spas dikim rêzdar im ji we re. Xwe kekê Elî te nas dike, apê Cevdet jî te nas dike li ser platforma TikTokê. Têm destê wan herduyan. Estağfirullah Xwedê ji te re. Tu jî xêr hatî birê me. Xêr hatî me. Têm destê we Xwedê ji we. Estağfirullah Xwedê ji te re. Hevalê hevalê Red Arî gotiye tu bi xêr hatî, xêrhatina te kiriye, kekê Nurettin Değirmencî xêrhatina te kiriye. Ez jî dibên tu bi xêr hatî. Mehmet Baran temenî wî gelek piçûk e, 19 salî ye. Min li ser platforma TikTokê min wiya dît. Bi rastî min gelekî kêfa min jê re hat, gelekî min eciband. Li ser bername jî carekî carek du car em li ser bername rastî hev jî hatin. Xortekî rûken, xortekî hêja. Teze ji kar hat û min daxwaziya wî kir, min got were ser platformê, ew jî me neşkand. Hat ser platformê. Em wiha bikin Mihemed ka tu ji me re tiştek bêjî, tu yan stranek bêjî paşîn em axaftin bikin. Ser serê min ser çavê min mamoste. Wes qurbana çavê te be, ka bêje çi. Gelê hevala hûn tev bi xêr hatin. Ser çavê min ser serê min re hatin. Bernameyekî bi taybet em sac bi hev re ne, mêvanê me hene, kerem kin. Hey Ax belê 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 wah Ax delê we delê lê way Gelê birayê min govên û bala sed û bala Ahmed elay xêzira de mîna fîdanayê Heyra wele li devê kaniyayê Bi şeveqa sibê re bîna bayê Xufletê lê xist bi ser me de Ji xwe re darê ter û tezeyê Bi ser me de wergeriyayê Min destê xwe vê tîcatê Ser me mika wisa sibîneyê Li feranê pemiyê devê newala meriyayê Gelî bira min got xwe zil ji xêra mala Xwedê re bira devê min bi xal û xetê gerdina zer biketayê Li wez heft sala mêr kuştî mama qaçax bi mama fîrar bi mamayê Li fîrarê xeta Sûriyax delê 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 Ax delê lê way. Wey can, wey can. Gelî bira min got sêr bike vê ez vegê bên û bala zira bişeve qasibê rayê. Ax ji avê tê. Ew fistanê laylanê melesê pîroz û ser mibarek heyra weleyê. Bê çi qal bên û bala zira tê. Gelê bira min got xwe zir xêra mala Xwedê re bira serê min û bejna zira bi hev ketayê. Ax li ser ya taxa balî balo nava ciyayê. Gelî bira min got xwezil ji xêra mala Xwedê re bira demê min bi xal û xetê gerdina zer biketayê. Lewez hevsala mêr kuştî mama qaçax bi mama fîrar bi mama ax fîrarê hefsa xar pê tê. Gelî bira min got wisê bikim bê ez vegê bejn û bala sed û bala Ehmedê nayê axê ziravê. Heyra bira bi şev te malik şev dî kabê bîra kê tê. Ax delê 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 Ax delê Hey Wey tu dilê min î. Wey. Gelekî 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 peyam ji bona Mehmet hatin. Mehmet ciwaneke gelê hevala em ciwanên xwe yê wiha geleka em gelekî hez dikin. Hewcetiya me hezkirina hev heye. Yanî tenê ciwanan e em ji hev jî hez bikin. Lê rêzgirtin rêzgirtin tiştekî cuda ye. Yanî kî dibe bira be gereka meriv rêz bigire. Ew kesê ku rêza wî ji wî re heye, ji devdorê wî re, ji cînarê wî re, ji malbata wî re û ji miletê wî re jî heye. Rêzgirtin tiştek cuda ye. Ez yanî xortên wiha li metropola de ku mezin bûne bi vî qaydê temîz sekînine, sekna wan heye, wiha rêzgirtîne, wiha maqûl in. Ez ku dibînim wellehî ez baskê me hebe ez ê bifirim. Yanî ez ewqas kêfxweş dibim. Ez çavên Mihemed maç dikim, îşeva hanê min xwest nas bikim. Mihemed li vê derê dengbêjê navdar hene. Divê dengbêj Hecî Emerê Entaxê heye, li vê dengbêj Şakirê Kopê heye, ana me temaşe dike. Wana jî gelek silavê xwe şandiye. Destê wan İnşallah rêya te vekirî be. Hevalê Nurettin Değirmenci gotiye ez pîroz dikim Mihemed. Arî Red gotiye saeta wî xweş. Arî Red gotiye di mejiyê min de derbas bû. Dibêje min ê bigota Mihemed Baran derxe li ser ekranê wê te derxist. Demekî dilê me niyeta me yek biye. Mihemed tu mey re jî dikarî bêjî qet ceribandin te wisa çêbiye? Bi rastî mamoste min jî hevî ji xwe rastan min got belkî ez hîn kim. El bi rastî li serê xebat dikim de el yanî li karim îşim pir wextê min namîne. Bi rastî lê gelek kêfa min jê re tê. Her bijî, her bijî. İnşallah demê pêş de tedî wisa em bêjin bi awayekî mey, balaban, stran tu bînî ber hevdu wê tama wî daha xweş be. Belê. Belê. Apê Cewdet çan e? Gelekî kêfa min hat xwedî civanekî hîna 19 salî ye fena şitlekî ye. Evî dengbêjiya wer perwerde kirin dengekî wer nerm dengekî wer di hemdê xwe de niha dengbêjî bi qêrandin rast e hema ku meriv gava got godarvan wê navaroka wî kilamê gere jê were fehmkirin. Ji ew tema di dengê Memet re heye. Wer nermî xwe de dibêje û wer ku godarvan jê fêhm dike, jê dilxweş dibe, deng û dilê wî xweş be, rêya wî vekirî be. Her vê jî ez dixwazim viya ji kekê Memet re xortekî delal lê bibin xweyî alikarî bikin. Destê me fa çi hat? Em gere van xorta tenê nehêlin, lewha ji me re lazim in. Ji bo her warê de îro çenda çend û huner pêşengiya gel re gel derd û kul û weremê gel bi kilamê xwe tînin ziman. Ja ji bo wî re wî vekirî be serkeftin dixwazim. Binherin wê pêşeroj ji me re çi bîne înşallah înşallah ez dibêm em ê em ê rêkî rêkê rind bidine pêşiya Mehmet belkî Jê re klîbek jî çêkin. Wiha bi awayekî awayekî profesyonelî di stûdyoyê de stranek jî ji bona stranekî belkî em jê re ew çêkin. Pêşeroj ka wê çi bide nîşan me lê înşallah çi ji destê me hatiye ez ê ji bona wî bikim. Ez bawer im gelek kes jî wekê min difikirin yanê ciwanên wiha re. Ez wiya pîroz dikim. Spas. Dengê min baş e li cem we, dengê min nizam baş e. Baş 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 e, dengê te baş e. Li cem min hinekî înternet lawaz bû ji ber wê min got gelo dengê min tê birînê. Na na Kekê Muzur gotiye çay bînin ka çaya me jî tine qehwa me jî tine em setan hatine gotinê kekê Muzur wele mêvandariya me mêvandarîkî erzan e bira qusurê nenêrin wekê berê civat tine ku rûniştana ciwana ciwan re xizmet kira çay qehwê wan tîjî kirana ê anha êdî medya civakî teknolojî pêş ketiye êdî em bûyî kartînin mêvandarî jî nemaye îro mamoste Cemal Xinzor nivîsekî nivîsîbû Êdî di gunda gunda da jî mêvandarî nemaye. Yani dilsarî kî ketiye nav gel. Belê. Gelek spas dikim kekî Nuredîn. Gelek Ez jî Mehmet spas dikim dengê xwe pir xweş û zelal. Yavaş yavaş dojî merî jê xwe dike dêçe û dengbêjî pir tişkî rind e merî gerî qîmeta dengbêjan pir bizanî. Pir pê hez bike dengbêja. Dengbêjan merî bînî pîşa xwe dengbêjan her tiştik kilamê wan de her tiştik heye yanî boy dîroka însanan de rew rûşkandina însanan de qîmeta însanan de her tiştik tê de gotiye zaten. Yanî mêrxwazan yan jî Ser evîndariyê her tiştik di dengbêjan de ho dikî yanê mekteweke dengbêj wek mektew in boy me boy gel. Merî gerê dengbêjan hez bike yanê hez bike û qîmeta wan bizanî û alîkarî bike tim dengbêjan re. Her bêjin. Heta we xweş. We bîna xwe da ez barim apê Cewdet. Ez bi zanebûn dirêj dikim ha yanê ez naxwazim hûn aciz bin ha. Xwedê ji te razî be. Gerek. Keke Ali ka hela. Delale moy delal Delale moy delal delale moy delal delale moy delal oy delal Delalo dewreşo Ez sar bû li derê mala bavê min peya bû Dewreşê dilê min sar bû li derê mala bavê min zeriye peya bû De xwe de xirab bikî desê matin û çûna nîvana ji fîncana qawê ji wa girê ji xarê xalî nebû Keçika cînar xeberekî nebxêrê min ra danî Digo far kurê dereşê dilê te xaydî sar bû ber bi mal bû Welew çaxê çavê min jê sira ji girînê Fena taviya bef û baranê xalî nebû Ax nemînim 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 lo dewrêşo. Delale moy delale Delale moy delal delale moy delale delale moy delal moy delal Delalo dewreşo hatibû mala bavê min dîvanî min ê dewreşê dilê xwe ra serdê kiribû miya sora serberanî De gava kalê bavê pîraciya min got por kurê kamiya sora serberanî We de bêjim bebû baran bû şilî bû şepelî bû axê Şivanê me layê xelqê bû miya me gura xwarî çolê nanî ax nemîne nemîne nemînim lo dewrêşo. Delalê moy delalê delalê moy delal delalê moy delalê û delalê moy delal moy delal delalo dewrêşo law nevatinê lolo dewrêşê dilê min law nevçûnê law nevatinê de hevbiray me hene li ber kuştinê Kalê bavê pîrazyo min ser tena şoyê ber şûştinê axê de gava çavê min beş û bala dewreşê evdî kalê kinê mêra diket ji min wetrê hemû saxin li heyata vê dunê ax nemînê ax nemînê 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 lolo dewrêşo. Her bijin, her bijin, her bijin. Dengê we, hestên we, dilê we sax be. Apê Elî pêçiyê te sax bin. Her bijî. Xwedê ji te razî be. Deng û dilê we sax be. Peki Şakir, ewa bernama han raydona Êrîvanê dike dixe bîra min. Kilamê berê û bilûra Egîtê Cimo meya wî. Yani gelekî Erê Xwedê ciyê wî bibihiste. Me dît, kal bû hat pê dera, bû nesîb min wî dît. Egîtê Cimo e? Eh, li Almanyê min dît. Ez wê rehmetî Aram Tîkran em bi hev re derketin ser dikê. Û gelek însanê me baş baş bûn di ewê de. Lê bû nisîb min gelekê min nexweşê bi me ya bû min dît Xwedê rehma xwe lê kir. Cî wî bihişt be. Bi rastî mîrê bilûrê yanê boşne negotin mîrê bilûrê. Rast e, rast e. Mîrê bilûrê be Nusret Narîn Serçava. Kekê Orhan gelek spas dikim ji bona peyamê te. Saeta kekê Cewdet xweş gotiye kekê Orhan. Belê. Em stranek jî ji Mehmet guhdar bikin gelo Mehmet Baran. Çiwa? Stranekî di dijî hema dilê min. Bi rastî Mehmet keleceniya wî jî dibe ku hebe jî kar jî hatiye westiyaye jî Yani ez ez dikarim heta sibê Mehmet guhdar bikim we guhdar bikim lê tiştek wiha jî heye ez naxwazim ku kesî aciz bikim. Yani te mêvanê merfa hat mêvanê merfa ji bo min mêvan qedir qîmet e. Yani ez geleka wana bi dilxweşî bi dilgeşî pêşwaziya wan bikim ku ji bona dilê wan jî xweş be. Mihemed jî ciwanekî hêja ye kelecanî jî dibe ku hebe lê em her awê kelecaniya wî va Kêmasî zêdeya ve me wiya qebûl kiriye, em ê hêdî hêdî alîkar bin cera. Ergîn Tatos ser çavê min, ser ser milatê xortê delal gelek spas dikim ji bona te. Derbasbûyî be vî dema hanê nêz da erdhejekî li Stenbolê çêbû. Mehmet tu jî li Stenbolî erdhej çêbû. Em dibêjin Xwedayê Teala qewimandinekî xirab nêne ji bona miletê me gelê me gelekî derbasbûyî be. Meheme apê Elî ku bilûr lêxe tu dikarî pê ve bizvirî ya ma bi dengê xwe ve tî bêjî. Tona apê Elî çi be? Bila bila bi dengê xwe mekin, bila bi dengê xwe bibêj teyne. Tamam em ê carek dinê prove bikin inşallah bernamekî bî feyde. Rast e, rast e, rast e. Kekê Recayê Aslan ser çavê min, ser serê min, kurê mamostê mezin. Kurê Mihemedê Canşa, dengbêj Mihemedê Canşa Recayê Aslan ew jî bi me re ye. Silav şandiye ser çavê min. Mihemed katî ji me re çi bijî dilê min? Esmer bi çiya va meçe. De kerem ke. Esmer. Esmer me go îro bi çiya meçe Çiya li min û esmera dilê Loy xalîna Ez derketim balê xalê eşqê îro dikim nakê îro çima delalî ka dilê lay me xwe nabe. Ez derketim devê derê malê bi qilem meftê bi dirnaqê Heyra wele dikim nakim derê li min û esmera dilê lay me venabe. Esmer wele te şewitiyê sal çend sal Heyra wele te cigera min şewita kezeba loy kîrkebare Heyra wele divê gava dilê malî şewitî ketê Heyra wele çare li dilê loy rezîl nabe Ax were hawer esmer Axa wer harê Me gazî kir min go esmer nevê û ez bi gorî. Esmera me îro xaliyê bavê esmera dilê. Ax lewe lewe me mezin De tu rabe avê bîne serê Ax lê lê ser pê Rebî min ku ez ê îro bi qurbana qedera te me Heyra wele derd û kulê dinya ê dinya li kê Ax li min e lê te para min e. Heyra wele min got gava malî derê gundî cîna arz min pirs kir. Vêjin lola kuro la ku dîro delalî ka dilê te yê ka çewan e. Heyra wele min got delalî ka dilê min kurmanc e. Ax li min e lê reng tor e. Ax were hawer esmer Ax hawer harî Me gazî kir me go esmer nevê û ez bi gorî Wey can. Wey canê can. Hata te xweş. Her bêjî, her bêjî. Dilê min. Gelê hevala gelê temaşevana gelê mêvanên ezîz û delal rê hevalê min kekê min Bawaz Suwar jî me temaşe dikir min got were ka ser ekran ew jî hat me neşkand ez xêratina kekê xwe yê Bawaz Suwar dikim dibin tu xêr hatî ser çavê min ser serê min re hatî. Bawaz Suwar tu bi xêr hatî. Êvar baş, silav û rêz, weşana xwe xweş saeta Êvar baş birayê me tu xêr hatî serçav rê me re hatî. Kek Bawa tu çawan î tu baş î? Serçavê we saxbê spas dikim. Saxbê spas dikim. Çawan baş e? Gelek spas dikim mamoste Mihyedînê Söylemezê li vir e xêratina wî jî dikim. Serçavê min bar tu baş î? Saxbê spas dikim. Hurmet dikim. Çawan hûn jî baş in inşallah. Hîvîdar hûn baş Her min te dî kêfa min hat. Demekî. Peki Cevdet Fırat. Cevdet Fırat nas dikim belê ser çavan. Em merfê hevdûne. Wa. Gerçi lê ez em merfê hevdûne bas. Ma niha dîsa ez xerîb dernakevim nav we de. De tu nam nama xerîb derkevî. Êgê şak ez merivê giştan min. Ez merivê hemî Kurdan me xerîb nabim. Mekî polîtîka cî te dî heme ça ziviran. Hemen çer ziviran. Kekê bawa kekê bawa kekê min e bi salaya em rê hevalê hevin û demek berê jî hat bû mêvanê min me ziyaret kir bi hatina wî ez gelekî şad bextewar bûm. Ez gelek spas dikim ji bona kekê bawa. Kekê bawa tu li virî yan çûyî? Ez hîn li vir im. Ez tu li virê tu nasekî niha ez bala xwe dimê tu çûyî Mûşê Tetwanê Bilîsê tu wen dere ji geriyayî. Na ez ne. Bidlisî hat cem min. Ha, tama îja bû. Ewan hatin wê derê. Kekê Hecî Qutbedîn. Kekê Hecî Qutbedîn hat bû mîvanê me şevekî li ba min ma. Kekê Serhat li Ararat bi xêr hatî. Mamoste Mihyedîn Söylemezê min got bi xêr hatî. Apê Elî. Belê. Ka hat tu jî meqamekî aha bilorîne. Bira car dinê hinekî wiha dilê me ew be. Yani zaf jî dilê me neşewtîne ha. Na. Her bijî, her bijî, her bijî. Kekê Hikmet, kekê Hikmet Dodan gotiye li xortê ciwan xwedî derkeve wala ez ê xwedî derkevim. Ez ê xwedî derkevim lê bi min tenê nabe em tev bi hev re xwedî lê derkevin. Yani ez zaten ez ê lê xwedî derkevim lê em tev bi hev re xwedî derkevin li van xortan, li van ciwanan. Newsa kekê bawa. Rast e bêguman ger em van xortê ciwan xwedî derkevin xortê ciwan hemî ciwanê me yî dengbêjî û endamê dengbêjiyê ye dixwaze bibe dengbêj bi rastî gera lê bimir xwedî derkevin. Ez înşallah ez ê ku ez hatime Îstenbolê ez ê li wê derê hevalê me yê hêja hene di Neçemê de jî hene dixebat dikin Neçemê. Ez ê Mehmet Baran pêşniyariya wan bikim. Belkî bi awayekî perwerde yani bi awayekî perwerde Mehmet Baran em ew kin lê xwedî derkevin derxin pêş yekî bawa. Gelek baş dibe. Mehmed Mehmûd ya Mehemed navî Mehemed ya Mehmûd e. Navî em bi Kurdî Mihemed dibêjin Mehmet Baran yani nava wê yê fermî Mehmet e. Lê Mihemed. Mehmet Baran xelkê Batmanê bi algorê me vera em bir axivîn demekî berê. Belê. Xelkê Qulpê bû Batmanê bû. Xelkê Qulpê bû. Belê. Qulpê Qulpê belê. Belê belê. Qulpê bû belê. Qulp girêdayî Batmanê. Na girêdayî Diyarbekirê. Ya ji Amedê ez jî dibêm Allah Allah eva ji Amedê bû. Çima kekê bawa demekî te ciwanek din re ew kir herhalde kete bîra. Na na ew ew mû belkî ew yekî din heye yekî Batmanê jî heye. Birazê xwazê Dengbêj Salih. Mû belkî ew. Na na Mehmet ji ji Amedê ye ji Qutbê ye li Stenbolê Gazi Osman Paşayê dijî. Belê. Ya bi rastî Erê mamoste me dirê pêr axivî ez tu Em piştê bername em ê em ê piştê bername hinekî biaxivin kekî baba. Berê şer çava. Na bi rastî dedê Mihemed dilxwazê dengbêjiyê dixwaze bibe dengbêj dixwaze vê çanda dengbêjiyê berdewam bike bêguman bi Xwedê kêfa me re gelek bê re tê. Newsa. Awazê wî, dengê wî û nêzîkbûna wî, sekina wî bi rastî me re gelekî dikişîne ser balê dikişîne ser xwe. Arî Red Arî Red gotiye Mehmet Baran ez kumreş im ba. Baş. Peki Arî em ê em ê dest bavêjin etega te jî. Qe xwasa walî walî nebêje. Ê baş e destûra we hebe destûra we ku hebe ez helbestek jî bi we me guhdar kirin. Kerem ki. Kekê bawa tu çi dibêjî? Kerem ki kê şadir. Kerem kem te guhdar kir mamoste. Ku ez bêjim wê dengê min pir bilind be. Piştre guhê guh li min guhdar dike tirsim berûva jî bikin. Ji ber yê ku min guhê dîwarê derewan bixîne însan e. Tirsim ji xwe re xeyalekî çêkim wek ku cineta xwedawend ez tê de hilberim. Ji ber yê kabûsa berde xeyalê min însan e. Bi baskên azadiyê wekî kevokekî di ezmanê welatê xwe de ez newêrim bifirim. Ji ber yê ku min bi nêçîra xwe ji ezmana bîne xwar însan e. Ez êsîrê dengê bilbilekî me. Guhdar bikim, hembêz bikim, lê ez newêrim. Ji ber yê ku bilbila pêşiya çavê min di qefesa xwe de kêr bike bêdeng bike, însan e. Nikarim. Nikarim berê va helbesta xwe bidim lêgerîna rastî û ez lê bigerim. Ji ber yê ku helbesta min kelepçe bike însan e. Ku çavê min ronahiyekî bikeve, ji kesekê re nebêjim û nebêje. Ji ber ku yê çavê min kor bike însan e. Li ber destê qederê ez bûme êsîr, sêwî, reben, parsek û winda. Sebeba ku ez xwe qurbana bêrika xelkê bikim însan e. Ez ditirsim. Ez ditirsim bibim aşiq ji bo evînekî nediyar. Yê ku xiyanetê li dilê min bike însan e. Pir caran pey mirinê ketim ku ez bimirim. Yê mirinê li min şirîn bike însan e. Wê çavên dayika min ser gora min vebe, yê rê pêşiya dayika min jî bigire însan e. Min tobe, min tobe be carek din ez bêm vê dinyayê, ji ber yê ku min dewletbûna xwe da dîsa kole bike însan e. Ger însan wisa be, çima însan însan e? Ka wijdan, ka rûmet, ka dil? Ma gelo ev jî ne para însan e, hey însan? Diyariyê we ve. Wê her bêjî deng Helbesta Ferhat Merdê Ferhat Merdê bû helbestvanê hêja Rojava. Ji Rojavayê Kurdistanê Ferhat Merdê. Mosa ji hestên min hat min jî xwendibû min xwest ku ez bi wara jî parve bikim diyarî we be inşallah. Me îş mezin kirê kekê bawa bine tu min tu min vala min vala dîlî tim tenê dîlî va ez ê dest dengbêjiyê jî tim ji vî vî çûyînê ha. Wala kekê tercüme re hinekî te xwe veşartibû. Te xwe veşart bû tu mêrê roja teng e. Tu mêrê roja teng e kekê Şakir. Gerek spas dikim kekê Orhan gerek gerek spas dikim. Rojê firetê gelek kes heye dibêje ez hem le rojê teng kêm kes heye wek te. Evdal Em Polat jî gerek spas. mixabin me tu tenê hîşt tu ma tengasiyê de te deng li xwe kir. Qet pirsgirêk nîne keko hûn sertac in, hûn kekê min in, ez xizmetkarê we me her daîm. Helbestek min niha li ser ez dixebitim, çend roj şûnda ez ê wî jî bi we re parve bikim, ez niha li ser dixebitim. Helbestê min tev li ser ew ye, tev li ser Îslam hevalê me ye, Îslam heye, Îslam Qereyazî helbestê wî tev li ser penaberiyê ye. Berxê Agirî heye ew jî tev tim helbest ser dayika dibêje ser dayik wisa bêriya dayika xwe kiriye. Ê min jî ez ser kaliyê dibêjim keko ser kalbûnê. Ama rastiya jiyanê jî kalbûn e ha. Yani ez te em kal bûne em ser xwe dibêjin he. Kekê Cewdet êdî ez nizanim yani ez ser xwe dibêjim her kes dikare bigire ser xwe bawer baş ser çavê min re ser serê min re. Weşanekî wekî avê diherike bi rastî nîska saet nîvekî saet 40 deqe em bi hevdu re ne kekê Xiyasetîn Sîmlî ser çavê min ser serê min birayê min ê delal kekê min ê hêja bi xêr hatî. Em stranekî ji kekê Cewdet bigirin. Kekê Cewdet tu kekê Elî wînê bi hevdu re disa jî ez bawerim. Kekê Elî tu çiya bilind e lêxê yan nigara heso lêxê? Ala tu zanî em çiya bilind e lêxê. Çiya bilind e miqamê şeroy biro lêxê. Wela dinê tiya belinde te nabîne Ew te nabîne Divê wele gul sar bûne naqetîne Ew naqetîne Wele ticara serçav û biniyê reş û binik Wele ticar dilana hebîne Ew nahebîne Weyla dinê koçera zazanê me têrandê wî me têrandê Divê wele xam berdiro dûlgerandê wî dûlgerandê Wele wînê keşkê gundê xwe temikin wele xortê gundê me heyvandê wî me hevandê Weyla dinê tu waterî tu waterî tu waterî Divê kav û kubarê me gotiş xwarindî lê lê tu bedewî lê tu bedewî. Wele wezê bikim her cerm kav û kubara xwe ketî navbeyna me wele deşt û zozo çavanî ew yê çavanî. Her dijî. Yeke Elî dengê dengê bilûra te vebû lo. Bizan te ça kir walla te tiştek kir. Gelek Dengê bilûra wî yani dereng vebû. Dengê bilûra vebû dengê min jî vekir. Vallahi maşallah dengê bilûra wî vebû. Yani yekê Aydın Durmaz ser çavê min Ji telefonê de problem ji telefonê de nakşînî rind Yekê nabe. Spas dikim. Em telefonê bi hev re biguherin. Ez telefona xwe bidime te. Erê, tişna celecanê te sen. Saattir gelek spas dikim. Em Hemetî stranek jî ji me re bêjî dilê min. Ser çavê mamosta. Qurbana çavê te me. Daxwazî hene gotine bira kekê Mihemed jî stranekî bêje. Ka bûyî dengê xwe yê xweş, bûyî rengê xwe yê xweş. Ka stranekî me. Ser çavê mamosta. Hey vay Ah haver delal haver delal haver delal Lo haver delal Delal hayra siveye me goyru çemu çemi Ağlı beşeriye Delal hayra me goyru zaza xoşeye Li deşta mûşê li kuertikê Axlo li koçeriyê Delal heyra wele min got îro zewac xweş e Çend sal e ku dikom lê gunda da Axlo bi ezebiyê Delal heyra min got xwezil xêra mala Xwedê ra bavê şikrî em siwarê beşo Qasekî bû misafir û mêvanê mala Barê Axloy tezeriyê Delal heyra min got xwezil ji xêra mala Xwedê ra bavê şikrî siwarê berşo Qasekî serê xwe daniye ser çokê min binî kurê Heyra wele min got min ê fetara rebê Axlo bi xweliyê Axa wer delal hawer delal hawer delal Lo tu delalî. Delal heyra sibeye me go werdê rengê Axlo tilvê rengê Delal heyra sibeye me dî bavê şikrî swarê beşû ji mal siwar bû Heyra wale cotê xulama Axlo ket kêlekê Bavê şikrî swarê beşû wezêr û di bextê te da me berê te bikeve kuraniya bişêriyê Li çolê bede zefe du keçkê xelkê rayê çaveredî qîz û Axlo bûkê xelkê Delal heyra me got îsal çend sal dinê min û bavê şikrî em swarê beşû ad hevda daye. Heyra wele nizane me va çi kule Axlo girtiye dilê xelkê Ax hawer delal hawer delal hawer delal Loy te delalî Wey can, wey can. Her hebî, her hebî. Mamoste tên destê. Her hebî. Hadi keke keke Şakir ez Mehmet kıskanmış bû. Mamoste tên destê te. Mehmet gelekî Dilê min î dilê min. Pêşa tevekî be. Xortekî gelekî maqul e. Dengbêj Mehmet bila di Baxfine. Keke Aydın Durmaz bi rastî Mehmet eva kulama sise ye dibêje. Mehmet îşeva hanî zaf amadekariya wî jî tune bû sif min neşkam min daxwaziya wî hatina li ser bernameyê kir ew jî got tamam ez ê werim. Sê strane me Mehmet da gotinê bi rastî wext jî wekî avê diherike keke Elî tev rûyê te daha. Tu awqa bilûrê xweş lê dixî a wextê me ana qediya çû. Belê. Du saete em weşanê dan. Yani ez nizanim wext ça derbas bû wellehî ez gelek spas dikim ji bona we. Apê Cevdet. Ez jî gelekî Muazzam aciz kir. Na Xwedê evî bernama han nizam çer çû wer bi dilxweşî wer bi kêfxweşî yanê evî du saet çû ji min wetrê yanê pênc deqeyê ew hevalê me ji me re selam û rê şandin ji wan hemûya re jî em rêzdar in selam û rê ji wan re heya vî demê bi me re bûne parva kirine me godar kirine me şopandine û gelekî kekê Memet kekê Sowar û hevalê Elî Ji wan re kêfxweş em dibêjin siwar. Erê. Dilê me da dilê me da siwar baş qey. Yekê bawar. Erê bawar em spas dikin. İşte hani apê Elî xeber neda heyran çima tu sa bêdeng mayî kek Elî? Na min nezwa godar dikim mamoste kekê Cevdet pir xweş qise dike wer xweş yanê. Hey cara tu jî ha bikeve navê. Sanki dilê me de derdixinî û ew dibêjî yanê. Herê wele pir baş dibêjî ya jî me tabî çavê me re newnin milet gelek peyam şandine ez jî silavê xwe tele ve reşînim û ber me te jî tu jî dibêjî em gelek sipas dikin kî me sêr kiriye peyam şandine giştika re em silavê xwe şînin. İnşallah bi dilê bi dilê milet dilê dilê wan bê inşallah. Em hê qut nakin keke Elî hê 10 deqê me heye. Belê. Em ê stranekî dîsa ji we bigirin. Axir tu kekê Cevdet bi hev re dibêjin. Hûn ça dikin hûn zanin. Kekê Cevdet me Nizam kekê Elî kîjan lê dixe hes nigara heso lê xe. Ya. Tu bêje min bîr kiriye maqam ka tu carkê bêje dikî. Wele xopana gundê lê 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 me bercêre wele ti balo xwe bidê beşta lîgara heso spîndaro lê nabacêre wele beşta lîgara heso spîndara lê nabacêre kulê ti kul biyê wê ti kevê mala Ehmedê Heso apê Bedir sarê kubî heta çû welatê xerîbatim Destê nîgara Heso girtê lê dabû mêrê Axwele naê la bîle naê pîle naê wele heta mirinê kul û kedera nîgara Heso dilê lo me dernaê. Wele min dîye nîgara Heso malê derkela xwe li ba kir wele cerê wê wavê girtî kaniya binya mala Şêx Badînalê wavê sarkê wele cerê wavê girtî kaniya binya mala Şêx Badînalê wavê sar kir Kulê ti kul bê wê ti kevê mala Ehmedê Heso Atê Bedir sarê ku bî heta çû welatê xerîbatim destê nîgara Heso girtine lo min xilas kir Ax wele naê hîla bîle naê lo tîle naê wele heta wa mirinê kul û kezera nîgara Heso dilê lo min dernaê. ولا حتى وأمرني كل كدر نقرا حسود لو مدرنا Wey can, wey can, wey can. Bas mamoste. Kekê Saat xweş. kekê kekê Cevdet me îşev kilama Ehmedo me got Na klam Ahmed me nego. Kijan? Ehmedo Ehmedo Ronî. Wele ewi dewa me da tune. A yek karim bêjin kerem ke ege Mehmet kare bêje bira bêje. Na Mehmet ez bawerim Mehmet viya nizane. Kabra kekê Elî ji me re hinekî mey lêxe piştre Xwedê me. Belê. Gelek spas dikim ji bona we. Yani kêmasî jî dî tabi gelek wext em ser weşanê ne jî qafile jî. Dengê dengê bilûra te vebû nizanim yani weşan destpêkê de em bêjin ka serma hebû ji bona wî venebû vî dawiyê deng gelek vebû. Yani kêmasiyê me jî hene mamostê me bila bigorin tabi em nik wa kon jî hatay me jî hene bila. Bi rastî kekê Elî ka tu jî zanî pisporên kesên pisporên vî karên ew jî zanin mey balaban bê dem gelekî zehmet e. Yani binî da ku dem bigire ji te re tu wî çaxê daha zêde tu yê bi mexan bi qayde bêjî. Tu ara tu tenî ka ez jî kileka te nînim ku ji te re demê bigirim. İnşallah. Em ev de bûn inşallah bekî. İnşallah. Kekê baba tu çi dibêjî vî işê re? Saeta kekê Elî xweş be, saeta kekê Cavêd Mihed xweş be. Bi rastî meyl hevalbendê dengbêjiyê ye. Meyl balama bilûr bi dengbêjiyê re bi rastî heval e. Bê hev nabe. Lê mixabin dengbêjî jî, meyl jî, balaman jî, bilûr jî hinekî kevnar bûye. Kevnariya wan jî ji bo me bûye çanda bingeha mezin û veşartî. Lê hêdî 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 ew çand bi deng dibe, derdikeve car dinê ew ê jîn bibe. Bi nû ve jîn dibe. Bi rastî mirov dibîne cîwanê wek Mihemed ev bar girtî ser milê xwe em hêvîdar hêviya me heye. Ew çanda kevnar bi nû ve jîn bibe car dinê jî derkeve pêşberê gel û bi gelê me bide naskirinê. Gelek em kêfxweş in. İnşallah. Bi rastî meylê ber nedin. Meyl meylê perwerda çêkin. Meylê balamanê bilûrê perwerda çawa dengbêjî perwerde dibin ciwan bira kesekî dikare meyl lêxîne balaman û bilûrê lêxîne bira xwe perwerde bike vî karî ber nedin. Karim bêjim. Keke Arî Keke Arî gelek spas dikim ji bona te. Hêvîdarim ku me we îşev aciz nekiribe gor dilê we me bername da weşandine. Kekê Cevdet, Kekê Elî, Miheme, Kekê Bawa Kekê min ez xwe ji malê ye. Kekê Şaza tiştekî wisa bêjim bi kurtasî ez tiştekî bêjim te te helbestekî xwan birêz mamoste Cüneyt Özdemir hat ber çavê min ewa jî nexweş e nexweşiya penceşêrê Em şifa dixwazin jê re. Belê. Niha wê gavê bi wê re têkoşîn dike. Em derbasîbûnê dixwe ra şifa dixwazin. Hêvîdarim rojekî pêş ew ê sax bibe car baş bibe were. İnşallah, inşallah em dibin şifa şifa ji hemû nexweşên kesên ku kesên ku nexweşên şifayê dixwazin demekî nêzda tenduristiya wî baş be. Car dinê were ser kevna xwe yê berê em disa bûyî dengî wî yê xweş helbestan gotinên gotinên pêşiyan em ji wî car dinê guhdar bikin em dibin derbasbûyî be. Xwedê şifayê bide inşallah. Ez ez êdî helbestê evînê ez ê çêkim. Ez êdî helbestê hestiyariyê çê nakim. Kekê bawa. Na, ez ê dev ji extiyarî berde. Reşat Reşat Tunç li vir e min Reşat Tunç nedît ama hevala behsa Reşat Tunç kiriye. Ez gelek spas dikim ji bona we em hêdî hêdî bernama xwe biqedînin. Ez gotinê dawiyê kişkekê Cewdet pêşî bigirin. Gotinê te yê dawiyê ji me re çi ye? Hêvîdar im min te aciz nekiribe. Na, estağfirullah. Wellahî ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina bû nîvantiya te. Heya vî dema han eve dema me gelekî xweş derbas bû û hevalê kekê Elî civanê çavbelek û çavreş Memet Muhemed û hevalê me em ez cê re dibên bawer ser çavê min hatiye ew hevalê ji me re heya vî demê ji me re selam û rêz şandine û ji wan re spas dikim. Her jiyana me ya xweş hemû bi dilgeşî, bi kêfxweşî îro ji bo hemû her çar alî Kurdistanê kongrekî ji bo gelê Kurd gelekî girîng, gelekî barkêş, gelekî ji bo me tiştekî bi rûmet bû wan da çêkirin. Ji gelê Kurd re serkeftin dixwazim û biratiya me, hevgirtina me, dilxweşiya me ji îro şûnda em bawer dikin em ê îro şûnda em ê bi hev re bin û hezkirina me azadî rojê xweş menda me ne. Her tişt bi dilê we be û aha rojê me xweş hemû wek fena îro bin. Şeva we û godarvanê me û ji bira heta her çar aliyê Kurdistanê selam û rêz ji wan re dikim. Eger şaşitî me jî çêbiye ez bi birandin dixwazim. Rica dikim. Gelekî kêfxweş bûm. Serekê. Ji me neqete ji kerema xwe re. Ez wiha rêzê de ez ê gotinê dawiyê ji hevala bigirim ji û hevalê me tev ji me neqetin. Piştê ku me weşan qedan li ser platformê em hinekî biaxivin. Dibe rast e ez gelek kêfxweş dibim. Yekê Elî Kerem ke. Belê mamoste ez jî sipas dikim Xwedê ji te razî te em hanîn bernama xwe me îro mey lê xist min û hevalê Cevdet me gelek du saet ta bû du saet bû gelek em ji ez jî qefiliyam mey pir tişkî zor e jî ne rehet e jî nefes lazim e û wî jî yê me jî peşek kêlik kêmek kêm e hêlik ji kêm e ez zû qefilim. Rast e. Tabi kêmasiyê min jî hene ez Ew dikim lê gorina xwe dixwazim ji cemaatê televan. Bername xweş derbas bû min kilamê xweş gotin Cevdet me hev ra kilamê xweşî gotin bawerim bi dilê gel bû înşallah. Ez jî hevalê mamoste re bawer Silavê xwe şînim hatina wî re ez kêfxweş bûm min. Hevalê birayê me Ciwan Mehmet re Muhammed re gelek kêfxweş bûm dengê wî û xweş go yanê war jî nada paş hev yawaş yawaş yanê eyn min ji war zaniya ji hêla me ye ji dep ji depê ye ji Qereqoçanê depê ye. Ji Amedê em hev nêzik in ne dûr in. Erê erê nîzikê hev in. Erê Sipas dikim televara kî ku me guhdar kire heyan vî saeta Xwedê ji televan razî bimîne xêr û xweşî de war dihişim mamoste ez. Ser çavê min gelek spas dikim. Silav dikim mamoste re jî silavê min bêje mamoste. Serê min ser çavê min. Keke Elî tu jî tu jî ji me neqe te ji kerema xwe re Miheme ka em gotinê te yê dawiyê jî bigirin. Mamoste spas dikim ji bo weşana te û ji bo yê ku li me sêr kirin jî mala wan hezar car ava be. Ya bi rastî dengbêjî tiştekî cuda ye. Ez çawa ji te re bêjim bi xwe hinek carna dibînî ku ez devêjim ya jî çawa ji te re bêjim yanî divên te çawa dibêjî heyran min got Xwedê carna ez dixwazim ez li wan salê berê dabûma min bi wan re sadece min li wan sêr kira min li wan godar kira yanî bi şev û roj jî lê godar dikim jê aciz nabim bi rastî ji xeynî dengbêjiyê jî ez aşiqê kilamê gelerî me. Çavê min. Ez belê ez pir dengbêjî û ji kilamê gelerî jî hez dikim. Yê ku li me sêr kirin jî mala wan ava be û di serî de jî ya te ya Dilê min ê, tema çavê min. şevan a têm destê we ez bejna xwe li ber we ditewînim. Estağfurullah. Demê pêş de înşallah em ê bernameyê taybet çêkin. Yani eva bira ya yekemîn be. Tu hinek jî xwe perwerde bike, hinek jî li ser strana bixebite. Bira Türkiye te hinek jî stran tijî bin. Lewra bername stranek du strana ve xilas nabe. Demê pêş de înşallah tê wana jî pêk bînî. Tu jî ji me neqete. Ez ê kekê bawa jî gotinê wî bigirim. Kekê bawa Belê ez dibêjim kesê ku heta wê saetê kesê ku heta wê saetê dengê devê vê yekê godar kirî di mala xwe kirî mîvan ew jî bûyî mîvanê dengbêj vê yekê em spasiya wan dikin silav û rêzê xwe pêşkêşî wan yek bi yek dikin karê tu dikî jî ji te re serketin dixwazim kekê Şakir karekî pîroz e tevarê me hemiya girtî ser milê xwe em ji te re minnetdar in bi rastî spas dikim. Qurbana rihê te me. Belê temaşevanên hêja gelê xwişk birayê ezîz rêzdar kesên ku îşeva hanê bi me re bû an jî kesên demê pêşta ku van bernama ku wê temaşe bikin. Dibe ku gotinê me de şaşîtî, kêmasî ku çêbin. Gotinê me car cara belkî gor dilê we nebe. Eger ku dilmayînekî ji ber ji me ji we re çêbûbe ez lêborîn dixwazim. Îşeva han jî em hatin dawiya bernameyê. Bernameyekî gor dilê min gelekî dewlemend bû hêvîdar im gor dilê we jî dewlemend be. Kekê Cewdet Firat, Kekê Elî Suzer û xortê ciwan Mehmet Baran rê hevalê min ê bi sala kekê min ê Bawa Siwar me tenê nehiştin gihîştine me. Ez dibêjim gelek spas ji bona we, ji bona wan. Hecî Seîd, dengbêj Hecî Seîd li vê derê ye. Hecî serçavê min re hatiye, bibore weşan qediya. Înşallah carek dinê Hecî em te bixin mêvan. Weşanekî wiha dirêj bi hev re çêkin. Hetanî carek dinê bimînin nav xêr xweşî de her tişt gor dilê we be li xwe baş mixat bibin. Xatirê we êvar baş.